Belê temaşevanên hêja li ser babeta belgenameya çarçoveya cîbicîkar ya Desteya Bilind ya Opozisyonê ya ku li Londonê hatiye ragihandin, em ê biçin Qamişlo li gel Mihsin Tahir berpirsê ofîsên xwecihî yên ENKS'ê. Mamoste Mihsin dema te baş be. Dem baş. Mamoste Mihsin di daxuyaniya we de me nerîna ENKS'ê zaniye di derbarî wê belgenameyê de lê ew belgename çawa hate derxistin bi paşguhkirina Kurdan ma hûn jî wekû Kurd ne beşek sereke ne ji desteya bilind? Belê em wek Encumena Niştîmanî Kurdî beşek in ji Îtîlafa Sûrî û em beşdar in desteya bilind de. Lê bê guman ew belgename gelek rexn û têbîniyê me li ser hene. Yek ji wayê sereke yê ku em erê nakin û ne tê de nabin şirîkê wê, ew belgename heqîqeta pêkhatê Sûrî ê netew ne tenê Kurd e, hemû pêkhata tune dike. Yek jî ya dua ew îtîrafê Hiqûqê gelê Kurd nake wek şêweyekî destûrî ya dî jî ya di ya sêya dibêjê Sûriya paşeroj divê Sûriyek lamerkeziya îdarî bê. Em dibêjin ew lamerkeziya îdarî piştî pênc sala ji şerê navxweyî êdî ew têrê nake wê bihê bimîne cihê nakokiya. Ew bi projeya me ya siyasî Encumena Niştîmanî Kurdî em dibêjin Sûriya paşeroj Sûriyek fîdral bê, nîzamek dîmoqratî firehizbî. Ya dî jî ya gelekî nebaş ya ku di pelgenamê de hatiye îqrar dike dibêje netewa fire endam yanî netewa herî mezin ew mesîrê welat di aliyê îqtîsadî û siyasî de erê dike. Ev tiştekî gelkî xirab e. Ku exlebiya miletekî yanî em wek miletê ereb Sûrî de bêtir ê miletê mezin e ku ew êdî mesîrê me çarenûsa pêkhatê Sûrî erê bike li ser hemû xala. Ya muhimtir ji wê em dixwazin bêjin dibêje Sûriya paşeroj divê zimanekî tenê zimanê erebî zimanê fermî bê ji Sûriya paşerojê re. Ev jî tê wê wateyê ku hemû zimanê pêkhata û di nav wa de zimanê sereke yê Kurd tune dike. Me wek Encumena Niştîmanî Kurdî bê guman me daxuyanîk daxist wek encumenê bi serê xwe û daxuyanîk hevbeş jî me bi Munedema Demokratî a Sûrî re jî me bi hev re ew daxuyanî derxistin. Me gotin ev pelgenama ku va tişta dibêje, Di îro de berî ku rejîma Beşar el Esed herê, ku sibe ev muarede werê ser desthilatê, mana xwe wê nekîmê wê rejîmê şerê pêkhat û netewê xeyrî ereba bikê. Mamoste Mihsin, Mamoste Mihsin, beriya ku ew belgename were ragihandin, win wek Kurd we nameyek şand ji Riyad Hicab re. Baş e we xalê xwe jî tê de eşkere kir daxwazê xwe. Çima Riyad Hicab ew nameya we paşguh kir? Belê ji xwe em vê dibêjin. Em dibêjin ew muareda ku îro tê bi vî rengî teserifê dike wek netewek sereke û êdî ew pêkhat û netewê dî binçav dibin yanî piştguh dibin ji xwe ew tiştekî gelekî xeter e. Ew tê wê wateyê ku em bêjin ew muareda Sûrî hêdî hêdî ji armancê Şoreşa Sûrî divekişê ya ku hatî avakirin li ser azadî û demokratiyê ji gelê Sûrî re ji hemû pêkhatê Sûrî re. Eger muareda Sûrî bi vî rengî bi vî şîwayê teamilê pêkhat û ol û mezahibê Sûrî re bike, mana xwe ti ferq û cewazî di navbera wê û rejîma Esed de namînê. Ê baş e mamoste, çima hûn di daxuyaniya xwe de hûn tekez dikin ku hûn ê di nava îtîlafê de, di nava desteya bilind de bimînin? Demokratiyê ji miletê Sûrî re di nav we de miletê Kurd. Eger muareda Sûrî va mesela piştguh bêxê, em ê dîsa muarid bin û em ê dîsa dawa mafê miletê xwe ne tenê dawa mafê miletê xwe bikin. Em ê dawa mafê hemû pêkhatê Sûrî bikin û hemû ol û mezahibê. Mamoste Mihsin, Tevî vê yekê jî hûn di daxuyaniya xwe de hûn rij din li ser mayîna we di nava desteya bilind de, di nava îtîlafa Sûrî de. Baş e çima hûn rij din li ser mayînê? Hûn li benda çi ne ji vê hevpeymaniyê, ji vê opozisyonê? Pirsa te pirsek gelekî giring e xwişka delal. Em piştî nama me, me namek girtî me şiyar ji we re. Yek ya dua me du pelgename jî du beyan jî du beyanname me derxistin me û munezemê jî bi hev re. Piştî va bersiva va namê me û va beyanatê me nedin, em wek Encumena Neştîmanî Kurdî em neçar dimînin. Em ê levrûnin û em ê wek encûmenê biryarekî me wê derheqa vê meselê de di vê pelgenamê de hebe. Mamoste Mihsin bi kurtî ji kerema te re miletê Rojavayê Kurdistanê ene kesê wek nûnerê xwe dibîne, hûn jî di vê rewşê de hûn çi ji miletê Rojavayê Kurdistanê re dibêjin? Bi kurtî ji kerema xwe re. Em bêjin proja netewî li Kurdistana Sûrî hêdî hêdî ser dikeve û welatê Sûrî hêdî hêdî bero pirsgirêka wê bero çareserkirinê diçê, êdî Sûriya paşeroj wê bibe kelha azadiyê û serbestiyê û dîmokratiyê. Ev kesê îro bi navê pelgenama û mileta binçav dikin, heqê miletê Kurd û pêkhatê dî jî binçav dikin, em bêjin êdî Sûriya paşerojê wê cihê wa kesa bi xwe jî nemînê. Ev şoreşa zêdeyî 5 sal e berdewam dike ji bo azadiyê û dîmokratiyê ne mumkin e vegere berî 6 sala di wextê sitemkariyê û zilm û zorê de. Belê peyama te gihişt ji ber nebûna demê me em neçar in axaftinê te bibirin. Gelekî spas Mamoste Mihsin Tahir berpirsê ofîsên xwecihî yên ENKS'ê ji Qamişlo bi awayekî zindî tu li gel me bû.